Ark Azadiya Rojavayê Kurdistanê di rojeke wekû îro de di sala 2012 de li ser destê grûpeke rojnamevanên Kurdistana Sûriyê hatiye damezrandin û dest bi karê xwe kiriye û di kanala Zagros TV de dest bi bexşa xwe kiriye û li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî radiweste. Ez salvegera damezrandina Arkê li hemû vêçiyê de li hemû karmendên Arkê pîroz dikim. Her wiha li hemû cemawerên ku li Arkê dinere, cemawerê Kurd li Rojavayê Kurdistanê pîroz dikim. Ez dixwazim bêjim em tevî kêmas kêm û kasiyên xwe ez dibêjim em xizmetekî baş bo Rojavayê Kurdistanê dikin û ez sozê didem xelkê ku em di vî karî de berdewam bin di xizmeta xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê. Ark Azadiya Rojavayê Kurdistanê di destpêka bexşa xwe de yek demjimêrî ji demjimêr çarê êvarî û heta pêncê êvarî berdewam dikir û piştî demekê bû du demjimêr lê ji ber hin pirsgirêkan careke din demê bexşa wê hat kêmkirin û ji destpêkê ve li ser rewşa siyasî û aborî ya Kurdistana Sûriyê, her wiha penaberên wê li Herêma Kurdistanê û dewletên derdora Sûriyê û koçberiya xelkên wê ji bo Ewropayê jî rawestiya. Ez pîroz dikim li temaşavan û karmendên Arkê vê rojê û ez bi hêvî me di sala bê de wek wek îro pêşketinên baş bi bernameyê re çêbûbin. Bi rastî gelek karekî baş dikin tîma Arkê û û karê wa cihê spasiyê û serbilindayiyê. Piştî sê salan li ser bexşa xwe re karmendên Arkê dibêjin ew ê li ser xizmeta doza Kurd li Sûriyê berdewam bin û hêvî dikin ku sala bê de li Kurdistana Sûriyê bexşa xwe bikin. Di demên bê de em karekê baştir bikin û di demekê nîzîk de em vê programa ha va saetek saetek û nîvê em li Kurdistana Sûriyê bixin televîzyonek. Ez salvegera siyem ya Arkê Azadiya Rojavayê Kurdistanê li hevalê xwe û li miletê xwe pîroz dikim. Em bi hêvî ne ev saeta me firehtir bibe ku de em bêtir xizmeta miletê xwe li Rojavayê Kurdistanê bikin. Nûçegihanên Arkê li gelek bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê hene û di riya wan re Ark dixwaze zanyariyên û rûdawên herî nuh bide temaşevanên xwe. Tevî ku piraniya rexneyên ku li bultena Arkê tê kirin rexneyên teknîkî ne. Lê karmendên wê tekez dikin ku tevî zehmetiyên ku tên pêşiya wan, ew ê dê berdewam bin li ser karê xwe ta ku karibin êş û azarên miletê xwe bigihînin hemû cîhanê. Ji nava Stûdyoya Arkê, Raman Hiso, Ark.